Belê, berê her tiştî spasiya Orient TV dikim ku ev derfet da me ez karibim nama xwe bigihînim miletê xwe di hundirê welat de. Helbet di vê şeva ku îro me amade kirî ji bona piştgiriya boyara Hesekê ji bo malbatê şehîd hem jî ji bo birîndara. Ji bo vê boyarê bi rastî çi bêjim cê xemgîniyê cê daxê ye. Em çiqasê bibêjin her însanekî ku di vê boyarê diçû hesab dikin ku ji malbatê me bûn, birayê me bûn, xwişkê me bûn, dayikê me bûn, zarokê me bûn. Wek ku tu dizanî jî ez bi xwe ji bajarê Hesekê me. Min li wî bajarî ji zarotiya xwe de min dest bi karê muzîkê kirî, li wî bajarî ez mezin bûm. Malbatê wî bajarî tev di jî nêzîk em hevdu nas dikin. Her însanekî ku dê bûyerê diçû em hesab dikin ku ji malbatê me bûn. Me jî xwest ku em îro karibin em milet li hevdu bicivînin, em karibin şevekê li dar xîn de ku em karibin alîkarîk çendî biçûk bijî em bigihînin wan malbata. Helbet ew ku em dizanîn yanî em miletê Kurd em di di rewşekê derbas dibin îro rewşek her çar perçeyê Kurdistanê di wê rewşê derbas dibe. Her kesê wek dibêjim berê xwe dane Kurdistanê yanî bi taybet yanî dev ji dinyê gişî berra dane berê xwe dane deverê Kurda dixwazin ku Kurda tune bikin û Kurd jî tune nabin yanî Kurd ji ji hezarê sale ser erda xwe ne û wê berdewam bin yanî çendî şehîd bikevin çendî teqîn çêbibin çendî şer çêbibin her milet wê berdewam bi û a xwe danakeve û heta ku em negihîjin azadiya xwe em ê her li ser riya şehîdê xwe bin. Ji bo Rojhilat jî bi rastî ez wek hunermendek yanî ez wek şexsê xwe zibêr dibêjim min ji mêj di min digot çima li Rojhilatê Kurdistanê serhildanek çênabe. Yanî ev qeys însanê me darve dibin, wan darve dikin, dişeniqînin, dikujin, heps û zindan û kuştin û û jimara Kurdê me li Rojhilatê Kurdistanê jimarek ne xerab e lê wek çawa bêjim di xewek giran de bûn. Lê ev şehîda nemir Ferînaz got îro wê canê xwe kir gorî û agirê şoreşê vêxist. Ez hêvîdar im ku ev şoreş berdewam be û ev şoreş bi ser keve û ev şoreş êdî nesekine. Ji ber Rojhilatê Kurdistanê ew jî giring bû ku îro tev biger bi her sê perçeyê din ê be. Lê ew perçe di xew de bû. Ez destxweşiyê li wan kesa dikim. Berî her tiştî ez dibêjim hezar rehme li gora te be Ferînaz got te canê xwe kir gorî û te şeref û kerameta xwe û namûsa xwe te parast û te xwe teslîm nekir û te agirê şoreşê li Rojhilatê Kurdistanê vêxist. Em bejna xwe heta dawî li ber te ditewînin û em sersaxiyê jî ji bona malbata te dixwazin û cihê te bihuşt be û hêvîdar im ku ev şoreş nesekine, ev şoreş berdewam be. Yanî banga min ji bona Rojhilatê Kurdistanê ku rabin, êdî rabin. Yanî hûn neviyê Qazî Mihemed in. Neviyê Qazî Mihemed in. Qazî Mihemed yanî eger em bên û em nama wî bixwînin, Xelasbûna miletê Kurd di nama Qazî Mihemed de ye. Destxweşiyê ez carê din li we dikim ku ev derfet da me ku me karîbû mesaja xwe bigihanda we. Zor spas ji bona Orient TV ji bo şexsiyeteke kê nesîm. Spas dikim.